Rêzgirtin li 39hemîn serok di nav cergê demokrasiya Amerîka de hate nîşandan. Jimmy Carter li dawiya meha borî di jiya 100 saliyê de mir piştî du salan di nav çavdêriya kalan de li wîlayeta Georgia. Her ji wî demî qonaxa geşta veguhastina termê wî ji bajêrê wî Plains bo paytextê Georgia Atlanta û dîvra bo Washingtona paytext dest pê kir ku di vê hefteyê de cêgira Serokê Amerîka Kamala Harris serkeftina serokê bêt pesend kir. Li Kongresî nûneran gotine dengê Amerîka Carter bo wan çi wate bû. Ne tenê jîriya wî ew her tim bo min cihê pêşengiyê bû, lê kesekî bi exlaq bû. Min û wî li dêrê li dibistana yekşemiyê ders didan. Wî giringî dida hemû kesan. Ew serokê gel bû. Serok Carter zelamekê hêja bû, xizmeta welatê xwe dikir û evîndarê Emrîka bû. Ez hevra nebûm digel hemû siyasetên wî, lê guman li ser nîştimanperweriya wî nayête kirin. Tu nikarî li ser biyana wî bo welat hevra nebî. Serok Bidenî gotareka behiye bû hevrêbazê xwe yê demokrat pêşkêş kir. Em kesekî wek wî qet nabînin û em hemî hewl didin ku hinek wek Jimmy Carter bin. Şareza dibêjin her duwan hindek tiştên hevbeş hene. Carter tenê yek ger bû serok û her wisa Biden jî yek ger. Lê ev ê heman rengvedana dirust ya têkelkirina siyaset û rêbaza her duwan nake. Lê ez dixwazim bêjim her du serokan rêbaz li pêşiya siyasetê danan û bihayê vê jî dan. Tevaya serokên di jiyanê de digel Serok Biden û Serokênî Donald Trump dê li behiya îro amade bin. Wel dema pirsiyarek derbarey hevbeşên di navbera Serok Trump û Carterî de hatî kirin, Bill Galston ji Enstîtuya Brookings got. Ez heta nizanim çawa bersiva vê pirsyarê bidem. Her du bi durustî û di her tiştî de cuda ne. Ji bilî ku her du ji dervey bingehên siyasetê giheştine serokayetiyê. Niha ev kesê ji dervey bingehên siyasî hatî û piştî dehan salan ji dawî hatina serokatiya wî, termê wî gihişte vî cihê pir birêz di welatê wî de. Bo raporta Anita Powell, Xalid Fetah, Dengê Amerîka.